Mesela ez sibê radibim îro em bê rûya eydiyê rûya min a diyalîzê ye. Milet radibe berê xwe dide camiyê dihere, ez ji vê derê berê xwe didim diyalîzê diherim. Wele ez heta bajêr digrîm ez. Ez bêm yarê min te anî serê min, mesela meriv vay nimiya yî yî. Em di diyalîzê ne xel derin nimê. Ma zikê me çer naşewitê. Bavê min rehma Xwedê li miriye Azra bû bavê min jî rehmet kir, sibeda diherim diyalîzê. Ez rabûm cenazeyê wî li erdê li mal bû, hîn me nebir mezarlixê, min rabû lê xist min tasî avakî jê stend, ez pê çûm diyalîzê. Yanî diyalîz were yî. Mesele cenazeyê bavê min li erdê bû, min terk kir ez çûm diyalîzê. Wele birayê min a Xwedê jê razî bin. Nek li bira lenda min in. Erê ez nexweş bûm lo. Ez nexweş bûm. Birayê min ê mezin nav Heme Nezîrî mala wî li Diyarbekir e. Ez li wê derê bûm. Ez li awa li odê bûm. Ew li sana wî dengê wî ketî guhê min. Sê gedê wî lawik bû. Dengê wî ketî guhê min got bira tu sax biba. Got bira va hersê lawê min a qurbana te wana. Yanê va dengê wî ketî guhê min. Heta heta jî ji bîra nakim. Îca Xwedayê min wergî xurt e. Ji 13 sala şûn de lawkî didayê. Wa qisa wî bi Xwedê xweş hat. Gerî wî 13 salî bû, 13 sala şûn de Xwedê lawkî didayê. Ma rehesiz mesele la de mere musulman roja Remezan were mere nika bigire hevalê tu deri cemcîkî kişa bi rojî Xwedê em jî çiliyê dikişînin tu bê ro em bê rojî na malbê cemaetê me em nekan cixarê vexwin em nekan avê vexwin em nekan çayê vexwin yanî eyn em rojiyê nagirin jî em çiliyê dikişînin ê hema ya maşallah Xwedê Teala me bi xatirê wanê bi rojî diwele ê êvarê mewlûd tê dan cîranê me mewlûd tê di tedî min dişîn dibê war ser mewlûdê ê law ê mewlûdê çûnike bi rojîne law bê rojîne Law tedî hinek yek însanê em bê bê tefekur hene. Ê fena henekê xwe me dike. Lo ma te tu bê rojî tu hatî çi dibê? Mesela ê wekîna hene. Însanê bê tefekur hene. La ama tu derdê min zanîba anca Xwedê zanibe. Yani ê hatî serê wî zane û ê anca Xwedê zanibe. Erê dinya ta dibe hinkî fena berê nine. Ça were zêde mere nexweş dibe, dinya ber çavê mere xwanê nabe. Mere navê yanê mesela va zaro îlo va malê ya va pezê va dewarê yanê tedî îşê dinyayê lo yanê pir nayê bîra mere. Ça mere nefs tedî dikeve tengiyê ha. Ça mere yî dikeve tengiyê mere bê ya Rebî ancak mere çer bibe. Mere ancak mere ji xwe re dua dike. Ya Rebî tu me ef ke. Yani mere divê fena mahşer li serê mere rawî bê nefsa mere tiştî bîra mere nakeve. Çi mere divê mere canê mere bêş û deka mere çi bîra mere keve. Mere nezane mal heye wele mere nezane zaro hene mere nezane. Ji bo derdê xwe wele derdê xwe me me ji Xwedayê xwe me digot ya Rebî derd te dayî tu kan rakijî. Yanî derdê Xwedayê bide Xwedê kan rak. Dilê wî bixwaze jê re saniyeyî wele. Meyman pê anî yanî derdê ew bide ew kan rake. Ê hewce dilê wî nexwaze ranekije nake. Wî dayî ser me jî em ê car pê şukir bikin. Em bê ya Rebî emrê Xwedê yî ma kes hey me ca got belkî ji me re vaya bixêre, ji heqê îmana me re va bixêre. Nefs cana zorê li me dikin ma çawa? Wele em em tehmûl dikin hema cana jî tedî ne qûl a însan qûl mere cana mere teng dibe. Em îşkî nika bikin em nikanin dorî her cem hevalkî û em dorî nika avê vexwin û mesela ez aniha tîmê wele hîne tîmê ez newêr avê vexwim. Mêzik nefs a av e. Tu nexwarinê em newêr avê vexwin. Xwe zane. Mesela av çiqas pir dibe em derî cem me re pev diçin dibê te te çiqas xwe av vexwariye. Nizane kezeba me dişewitiş tîna. Wala dinya ma dinya şîrîn e ma dinya pir. Zû zû tahl nabe. Heta çavê mere dinyayê bibîne tim dinya dinya şîrîn e ma dinya ber însana zû zû tahl nabe. Yanî heta mere mirinê nebîne dinya tahl nabe. Ê axret daha zêde ew dibe wê hingê ça îca mirin nêzî mere zanî mirin nêzîk ya. Meriyê nexweş dibe Mesele meriyê nexweş dibe a îro ya sibeyî mirin. Tey mirin ne belû yî. Tim yanê mirin fena ew ê wer di mere de yî. Ya ez ê a vê saetê bimirim ya ez sibe de bimirim. Ew meriyê sax pir pir bîr mirinê nabe. Mesela hinek hevalkî me heyîn ew jî em te dikin diyalîze ew îca neqîl bûye. Em carna li hev diqerin lama divê tu hîn nemiriyî. Lama divê moxl tu yê berê bimire eceba tu zanî yan tu berê bimire hema nexweş im ez ê berê bimirim. Vê dema tu hîn nemiriyî. Ne teal e. Hew îca ez ya diqeherim ez dibêm lama eceba tu berê bimire tu zanî tu yê berî min nemirê. Hema tu neqîl bûyî tu namirê. Berê dawetek bigota li Swêregê dibê min li vira bi nigaz kayî biçûya masevî. Yanî min jê hez dikir. Ê anûka daweta gerê min bû bibe ez nikar têkevimê mesele. Na wele wele ez nexweşiya qayîl im ez bi xirabiyê neqayîl im. Ez zam ez ê bimirim ez ê illa rokê bimirim qet nexweş bim qet sax bim sed salî li dinyayê bim illa illa mirin heyî. Ya hema ez xirabiyê bikim va dinya pir lo kî pir yaşamış bi bira sed salî bibe. Hema dinya di naqede ebedî yî. Ez li vê dinyayê qet lo tew tew dinya gêyê min be ez ê çer bikim. Ez ê sonî nemirim. Hema wa dinya naqede. Wa dinya ezabê Xwedê pir zor e. Xwedê Teala me nespêre yanê emelê xirab. Ya Rebî tu me Xwedê me bi rehma xwe ef ke. Awar diket esir ez vedirşiya malê min le diket ez wer hasiz bûm. Hinka ji min re got tu zerîkî bî. Me carê çû tu kurmancî der xwînê ji xwe berdin da çer dikin xwîn ji xwe berda tiştek tune. Rokê min waz herim doktor Diyarbekir. Çûm Diyarbekir mala birayê min mala birayê min li wirayî birayê min Nezîr. Çûn ez birim Hecî İbrahim dahiliyeciyeyî doktor. Neyse em çûn wî Özela wî Özel hebû. Wî Özelê dinirî em çûn. Neyse ez ketim devê derî wal destê min nirî. Çerlê nirî got bibirek yetmezlixî. Ez hîn mîane nekirim, talîlê min nekiriye. Law heşê hazira min got Xwedê va derewa dikir. Law ma çi bibregê min naêşin kî? Got qe emrê min de bibregê min neêşiyane. Herê heşê camêr jî. Neyse û em şandin dewletê talîl talîlê min xwestin me talîl çêkirin acîl xwestin. Me çere anîn got bibrek yetmezlixî ji birayê min re got min înan nekir em got vê derê mîdê min dêşim ya. Her du îfraz kirin got 70% çûne. Hemen acîlen got herin rapor ji min re çêkir got hûn ê yeşil qirta wî derxin yeşil qirta me bû vîza wê qediyabû. Rapor çêkir me a sûrekê xwe zim wê rûyê me niza bû rûya di me yeşil qert girt em dîrek çûn em çer çûn dîrek ez hewalê fakultê kirim. Ez hewaleyê fakultê kirim ez yatırmış kirim keko anî qateter kirin stûyê min ez kirim diyalîzê law Min dikir diyalîzê bîna min fere nabe, ez bêm bira min xwe awa pênc deqa dirêj kira raketa ma bira Xwedê ruhê min bisinda. 24 saeta awek çar pênc yasoxa din ser hev ez xwe awa dismê awa çavê me der xew ra diherim êdî qe hînka bin qirqirka min û fetisîm. Ya îlah ya Rabbî. Xew olan tune yî. Tam 19 rûya 19 rûya di fakultê de mam pênc cara ez kirim diyalîzê bîna min fere nabe. Ez dikim min dikir diyalîzê jî ez derdikevim hevalê me derdikevin diyalîzê derdikevin radikevin hes ya va çi min got ez herim Anqarê. Ez rabûm çûm dîrek min lêxist ez çûm Anqarê. Ez çûm Anqarê ez çûm yüksek îhtîsasê. Wele doktora me doçent doktor bû. Yanî çer çûm min hevalê xwe ne re jî got min got mebêjin vaya mesele Diyarbekir gotiyî vaya bivirekî yetmezlixî min got jê re mebêjin. Em hatin doktor. Çimkî li wê derê 13 tane kaxit dan me tehlîl ji me xwestin. Du heb nav re acîl xwestin. E belim em li wila çûn hinda Qasim Gulpînar. Yanî wî telefonî jinkê kir nekir em nizanin. Du tehlîl acîl xwestin. Me wa her tehlîlê acîl anîn. Hin tehlîlê me re got got git bî hefta sonra gel, ji hinka re got üç gün sonra gel, ji hinka re got mesele wê royê dernedixistin. Me wana anîn çerwalî nirî min dî got ya ure bûyî 475 ureyê min. Qaratî nizan on 15 14 wele û hemen rabû. Ku wana girtin îca zarê min re hatûn Ez nikay meşiya me el wer rûniştim. Digot çocixlar benî taqîb edin. Toxtorê bi xwe. Wê wê rûyê wê te'lîmê me ew ê heftakî jî wê rûyê gigirtin. Wê rûyê jinkê wana gigirtin. Ez dîrek me birim qateter sûyê min derxistin min fisûr piyê xwe ven nekirî min gotiye nakem diyarî zelo. Ez birim we doğrî birim ciyê diyalîzê. Ez birim ciyê diyalîzê anî wê bi destê xwe qateter kir sûyê min. Lûra dîkişa bidin hîn qateter dest temam pê ve kirûn ez baxlemişî diyalîzê kirim.